Hiqûqnas û siyasetmedaran diyar kirin ku mafê hêviyê ji bo Rêber Abdullah Ocalan di aliyê pêkanîna aştiyê de gavekî bingehîn e. Her wiha ji bo ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk bigihêje serî, xwestin ku dewleta Tirk gavên cidî biavêje. Dewleta Tirkî ti gav heya niha li hember navîtiye, ti pêşketin çê nekiriye û ti yanî gorî ku werqasa şer û bi xwînrijandinê bû ew hate sekinandin. A me hêviya me heye em dibêjin bi aştî be, bi aramî be, bi diplomasî be, li ser masê be, bi rewşeke siyasî be, ne bi şer û xwînrijandinê. Li Tirkiyê çiqas hewldan hatine kirin da ku parêzer karê xwe bidin meşandin, dewleta Tirkiyê nahêlê. Ev yek. Ê duduwan ez dixwazim bal bikişînim ser mehkemeyê Ewropî ji ber ku wana di madeyê xwe yê sisiyan de dîsa qal kirine. Ev çend car in tesrîhatên wan jî hene. Ê ragihandinê dixwazin derxin holê û li peyam ji dewleta Tirkiyê re şandiye, peyam ji dadgehên Tirkiyê re şandine da ku bidin xuyakirin ev uzlet gereke hînayê ji dirêj neke ji ber ku mafê hêvî ji birêz Abdullah Ocalan re heye da ku ew jî derkeve jiyanekê bide meşandin, di çûyîn û hatin li cem birêz Abdullah Ocalan hebe, wekî însanekî ku çiqasa curm li ser wî hebe gereke derkeve. Derkeve xwediyê xwe bibîne, malbatê xwe bibîne, parêzerên xwe bibîne, tesrîhatê li cem xwe bibîne ji ber ku pêvajo ji wî de der. Zêdetirî salekê bûye Rêbertî ew banga aştî û civaka demokratîk kiriye, hîn heta niha xalên girîng, gavên cidî nehatine avêtine, taybet di aliyê qanûnî û destûrî de. Çiqas belkî nîqaşat hebin, çiqas jî belkî aliyên gotinên de hatibin kirin, lê dema di aliyê destûrî de û aliyê qanûnî de tiştekî cidî tune be, wê demê tê wateya ku gavên cedî nayêne avêtine di vê pêvajoyê de. Taybet em ka bêjin Tevgera Azadiya Kurdistanê yekemîn yanî cara yekê yanî çawa Rêbertî banga Aştî û Civaka Demokratîk kir, yekser dest bi fesixkirina vê partiyê kir. Tevî ku va partiya hîro temsîliyeta tevahî Kurdan dike ye. Tevî hîro ku her bûye nasnameyek ji bo tevahî Kurd, her Kurdekî ku azad e, her Kurdekî welatparêz, her Kurdekî ku hîro mafekî xwe yî hatiye parastine di bin sîwana vê partiyê de careke din dîsa xwe fesix kir ji bo ku weke tê xwestin ji bo civakeke aştiyane, civakeke. Dawî dîsa ku şandeya dem Partî bi Rêbertî re hevdîtin kir, careke din Rêbertî tekez kir ku li ser ji nû ve avakirina avakirina Rojhilateke Navîn, ji nû ve avakirina Tirkî, ji nû ve avakirina Sûrî careke din û werê esasgirtin li ser esasê sîstemeke saxlem, sîstemeke ku tevahî pêkhate û netev di nav de hebin, tevahî gelê Kurd mafên wan ê. Dawî dîsa ku şandeya.